Çervanên Hêzên Sûriya Demokratîk di roja 23 de ji operasyona cenga mezin ya Iraqayê dominin û şerê tund bi Daş re dikin û ber bi taxên navenda bajêr ve pêşve diçin. Li taxên Rojava Iraqayê, Hattîn, Yermûk û Nehda ku wek xêzên berevaniya Daş di hundirûyê Iraqayê de tên askirin, şerên tund hesedê tê de birêve dibe. Û li taxa Rewda li rojhilatî bajêr berevaniya Daş tê de hat şikenandin. Li gor zanyariyan, duh heşek darên Daş di vê taxê de di şerekî tund de hatin kuştin. Şervanên hesedê di taxa Nehda de gav bi gav pêşve diçin. Û hêdî hêdî baliyên navenda taxê ve dimeşin. Ev tax yek ji taxên herî mezin û stratejîk e di hundirûyê bajarê Iraqayê de. Di derencama şerê Iraqayê mezin, daniha hesedê şeş tax li nav bajarê Iraqayê kontrol kiriye. Ew in Meşlib, Sînaa û Betanî Ango Beyatra li Rojhilat û Qadisiyê û Romaniyê û Sibehî li Rojava. Her wiha hesedê ber bi kontrolkirina çar taxên nû ve pêşve diçe. Li derveyî bajêr, li başûrî Iraqayê û piştî girtina hawîrdora Iraqayê bi temamî û dorpêçkirina Daş di hundirûyê bajêr de, şervanên hesedê gundê Kisrit Affan kontrol kir û tê de bi kêmanî çar çekdarên Daş kuştin. Bi vê gavê, hesedê ne tenê kontrolkirina taxan li bajarê Iraqayê dest xwe ve dixe, lêbelê bejahiya li dora bajêr jî dixebin kontrola xwe.